Vê xutbê de banehiya Xwedê dê behsê hindekî wan xeletiya keyn û muxalefata keyn yêt ku divêt însanê bisilman xwe di Remezanê de jê bidete paş. Xeletiya ji hemiya mezintirê ew e ku hindek bisilmanê tey ev dike bê uzir dê bînî rojiya nagirin. Hindek kesê tey bê uzir ne uzreka ku şerîetî bo wî dana bîtim sebebê hindê ev kesê he rojiya negirîtin yan rojiyekî bi xotin dibînî ev kesê hedê rojiya xwe xotin. Sebebekê gelekê bicîk taqeta hindê niye vê rojiya hev girîtin û piçek xwe tênî û birsî biketin dibînî cihêle hindek rojiya girîtin jî bes dibînî hindek hat xotin gelek pisanahî. Ev hejî guneheka geleka mezin e. Ev îxlal kirina xelel êxistina tu ruknekê mezin İslamê de ku heyva Remezanê û girtina rojiyê wê êkê ji ruknêt İslamê ye. Û xalna rojiyekê bê uzr min ekberil kebaîr e. Guneheka gelek gelek ya mezin e. Vêt însan gelek çavekê kêm nesehketê. Uquba wan kesa jî wekî Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ku ezaba hindek kesa dîtî ka dê li qiyametê çi ezab hêne pêşkêşkirin bi wan e yan jî nûkek hat qebrî de çi ezabê dixwin. Pêxemberî dît sallallahu aleyhi ve sellem hindek kes helawîstîne piyê dixwe ve û devê wana şeq kirîne û xîna vê de têt li xwarê pisyara Cibrîlî kir aleyhisselam Gotê ev e kîşkin û xêr e ev ezaba he vane van kesê te tûşî vê ezabê diden. Gotê ev ew kesin niyet rojiyê bê uzr dixwin. Rojiyê nagirin bê sebeb. Ji ber hindê gelek ya fere cihêlê ev dike hişyarî vê guneha heya mezin bîtin xwe tûşî vê uqûbê neketin. Ebeden bê uzr çênabîtin tu rojiyekê bixwî. 11 heyva Rabbil Alemin ya danê tu bixwî û vexwî vê heyvê de vê xwe terxan key bû hindê ku xwe birsî key ji bangê spêdê heta bangê mexreb û xwar nû vexwarina nexwî û bi rojî bî.